çalakên ku berdewam pêşên pê heva Leyla heva Nasir dewletê Tirkiye ketî nav zehmeteke zor. Hem de aliyê siyasî, de aliyê avîrê, de aliyê komelayîtî de her aviyekî de qeylanek çêbûye. Çendîn berdewam bibêt ew kate dewletê Tirkiye bi gorî qenaet li me namîne yani li evrê wê zor kurd bibêt. Ew bi ser em çalakiyanên ku di astê başûr Bakurê Kurdistanê û astê Ewropa de têkirin. Bawe me jî li çi şûnê divê bila bêt, divê di aliyê komelayîtî de di aliyê civakî de hêzekî bidin yani hevdir hêz bikin Kurd bikin ta di hemû aliyan de bigîjin maf û azadiyek me. Heva li Rojavayê Kurdistanê jî mawayekî ewa tavî li gorî rewşê ku heye çunkî gelê Rojavayê Kurdistanê di nav şûreş de ye, di nav şerekî zor qurs de ye piştî ku da anîn li Daeş li Baghuz. Ewana jî him di aliyê sîstem him di aliyê kar û xebat de ewa jî êsta ewana jî dest bi çalakî kirin. Mawayekî dest pê kirin bed rawastiyan mawayekî êdî carekî din destê pê kiriye ku pêwîst e hemû beşekenî Kurdistan di astê Ewropa de êdî hevdir hêz bikin Kurd bikin û çareserî esasî ew tecwîz li ser rêber aqil pêşkandin. Ewa mecbûr ma dewletê Tirkiye her çendîn bi hîle be, her çendîn bi naverok de esas nebe ama Wezaretê Edliyê Tirkiye tasrîhê da bu êdî tecwîz li ser rêber aqil hatiye vekirin. Em jî bi rastî bi hêzê em çalakê koman girtin û her wiha bi hêzê gelê Kurd û hêzên ku gelê cîhanî li asla civaka navnetewî de ewana jî hêz da. Fakat ta êsta siyasetê ku li ser gelê Kurd tê meşandin bi rêva çêt siyasetekî dileyan e yani siyasetekî mizdewêc e.